Eve projeyeke mezin e taybet e gula nêrgizê ve. Bi 10,000 binê nêrgizan dest bi vî projeyê hatiye kirin. Sal li dîv salê kar li ser zêdekirina wan hatiye kirin. Et niha da ev projeye bûye xwedanê nêzîkî 50 milyon binên gula nêrgizê. Ev proje sala 2007 me ya dest pê kirî. Wek meşrûî me ya dest meşrûî kirî. Bes wey Nêrgiz sala 2007 me binkêt Nêrgiza van gundê devera Guliya me tînan teqrîben nêzîkî 10 hezareka me tînan. Devera Guliya me tînan pîvazê wana me li vêrê çandî. Û ez serpeştiya vî şorî dikim, vê darobarî û vî zîraetî û van nêrgiza em bixwe amila tînî, harîkariya me dikin, em kolîn, em adet dikîn û zêdekirina van nêrgiza jî her du sala ya siyê her binekî ji van nêrgiza bi sê bin û çar bin. Yanî bi çar pîvaz û sê pîvaz. Em ê êkê li cihê wê dîn yê dî veguhêzîn hindeyî ciheyî dî. Û heta nûke nêzîkî 50 milyon pîvaz me yê heyîn li vê Babilûyê. Û me ji vî cihî wê veguhastîn projeyê Seyid Xezalî li Batîfa, me yê veguhastîn Duhokê, me yê veguhastîn gela erdciha. Û çandina werzî jî heyva neh heta heyva deh em ê înî derê ew ê zêde em ê bîl cihayê dî çînîn. Hema heyva bo gulê heyva neh em hindeka av dîn destî weke barane bin. Çiko gulê dit heyva 11 gulê dit. Û ji heyva 11 me gula hey heta heyva pênc. Û 15 rengê van gula ji me yê teyn. Hema ji heyva heyva du heta heyva sê gulê dit. Heke baran hebin. Heke baran hebin heyva du hinde gula din û heyva sê ji temamî gula dit heyva sê. Heyva sê da. Û heta heyva pênc ji timînit gula wê rengê wê. Ja piştî a min de heydiye di bera xwedê tu bê ev ev ê xera yê pêç bîn hinde heydi yê derketin yê sorin û zerin û şînin û milewinin. Hinde new'ê dîne. Ev ê ecnebî ne hesaba xwe. Û baran û sir û ev tiştê Ba xwedê sir zî bi zî sir lê nade zî bi zî. İlla mesela heke sirek zêde bêt ew ji giyayê wan biçekî xerab dikit. Bes befir wextê tê te û rabibit biçekî tepisîn xwarê xerab dikit. Heke wey dî baş in bo sirê çu sir darû nêrgizê nabit. Û dê me qewî nayet avdanê. İlla em hosa zîka av dîn da hindek gulab bikit. Ev nêrgizên me hema yê beherabtir yê ciwanî ne, bo sirûştî ne. Ev e projekî yê geştiyarî ye. Xelk sira me dit bo taswîra risma li ber digirit û bêhnan xweş e û bo sirûştî ye. Ema wekû diyarî çin. Çin heta Ewropa jî wekû diyariyê çûyîn yanî bo xelkê çûyîn heta muhafizatê Iraqê çûyîn wek diyarî. Ev sala sêyê ye li Duhokê di nava vî projeyê de fîstîvala taybet bi gula nêrgizê ve tête rêkxistin. Gelek corên nêrgiza di nava projeyê de hene. Lê baştirîna wan nêrgiza Kurdî ye ku xwedî bêhneka yekcar xweş e. Ji ber bêhnaya taybet, kompaniyên taybet bi dirustkirina bêhnan ve vekolîn li ser vê nêrgizê kirîne û amadeyî nîşan daye ku bêhneka taybet bi nêrgiza Kurdistanê ve berhem bînîtin. Ev xwe li vêrê me projeyekî geştiyariyê hey. Di nav vê geştiyariyê de heta tu keskatiyê û şînkatiyê lê peyda nekî nabîtin geştiyarî dîtina me. Lewra me gelek dar û bar çandin. Dewrûberê di van dar û bara jî me nêrgîza xwe ya xomalî me ji çiyay. Me li gelek lata û li ciha me peyda kirin me înatin. Me wêrê jî bê mirad nekirin û me înatin vêrê me li vêrê zêde kirin. Çiku nêrgiza me ya kurdî ya xomalî em bêjîn herêk ser binê xwe û salê sê çareka zêde diketin. Her salek bi ser ve çûyî me ew lînya tîn derê me birîn cihekî diyê çandîn ewana jî ser binê xwe dîsa vê zêde kirîn. Yanî her salê me fî du fî çar û fî bi vî şeklî me yê zêde kirîn. Ji 2007 û 8 were teqrîben em ê zêde dikîn. Heta nûke me pitirî 50 milyon binêt nêrgizê me yê Kurdî ê xomalî me yê heye va bêhna wê ya xweş û rengê wê ciwan û ya tijî belk. Me. Ev wayne navî projeyê de weş hemî deverê di Kurdistanê nayne yan jî bêjim gula nêrgizil her cihekî bitin yek gule yek bêhne. Xwedê ne ev xwe gelek new'ê theyn hindekî theyn bê bêhnin aslan û hindekî theyn jî ya tanik e ya ya biçîk e bes eva henê ya kurdî ya çiya ye ya nav sarmayê de ne. Me ji çiyayê îna tînin li vêrê me yê çandîn me yê zêde kirîn. Me teqrîben 10 15 new'ê dî yê gula û nêrgiza ev biharê derdikevin me îna tînin ji Holanda. Û her sal em tînîn. Her sal em heta 10 tana me tînîn. Bes em çînîn ew telqîh kirîne ew ma carekê derdikevin û piştîngê naderkevin û bêhnê jî nakin ew. Ne wekî ya me ye. Xwedê ev xwe guncaytir e kî dij Duhokê çunku ev êrê 800 metre bilindtir e mistewayê derya avê li Duhokê 500 metre Bica ev êrê bi wê xweştir e bica taban serî me hey heta 1200 metre çî din ev êrê piştî vana heyamek yani piştî vana heftiyekê 10 roja şinîka ew derdikevin yani kekê tu biçê pêşê serî şînka pêş ku şana derket yani hêşta hindekê vebîn hindek ne. Hîn gulê bi tenê bo canî hîn berhem tînin û çavdêriyê lê dikin yan jî bo firoştinê. Ji ber ku li gelek welatên dinya yanî bi gavê baştirîn bêhên em jim rîhe ev bêhnê ku mirov xwe diketin ji gula têne çêkirin. We hewl da bi rêka vî projeyî bo nimûne kargeheka bêhnê li Dihokê danin taybetî bi tim gula Nêrgizê ve. Em xwe bidayetê me çêkir bes em zêde kein pîvazitana zêde kein û em kemiyana zêde kein rastî bes piştî hingên dî edet gelek bû û gelek me da dewr û bera hediya me tewzî kirî gelek hemca zêde dikirin ser vê çendî re em rabî me hindek Em hindekî jê difiroşîn. Bo ya dîtir em divêtin hêşta em kemiyê pitir lê bikin û hêşta em ku dibêjin gehetin reqemekê zêde li dîfê çendê me ku dibêjin çend kombînekê li çend gel çend şerîkeka kirîn ku bele ew jî li vê festivalê jî dê hazir bin dê hên dê nemûdeca van tişta jî dê benda li dîf kemiya wê Dew jî bû me ku dibêjin tiştekî wisa derê xit em bişîn bikîne gulaf yan meatar yan tiştekî diyê wisa. Salane û digel encamdana fîstevala nêrgizan, gelek xêzan ji bo dîtina ciwanî û hilkêşana bêhna xweş a nêrgizê qesta vî projeyê dikin. Nêrgiz def min guleka geleka can e û em ez wê bawerê me xelk bara pitir li hîviya werzê biharê ne bo dîtina vê gula hinda ciwan di nav sirûştê me yê Kurdistanê de. Guleka kurdewarî ye û li def min bi xwe geleka pîroz e û geleka biha ye. Ez gelek hejê dikim û bes piçekê ya jî kurt e. Vêca ew çend ya xweş e heku peyda dibîtin mirov zî yanî wê fursê bi dest xwe ve bibînî. Her wisa xweşiyeka dijî ye hey ku ez û xêzan xwe pêk ve li vêrê amade bûyîn bo dîtina van gulê tindê ciwan bi evan hezareha gula li vêrê her wekî hîn bînin diyar û rojeka xweş e wek visteval hatiye danan bo gula evê gula pîroz gula Nêrgizê û gelek canin vêrê hemî her wekî ez bînim ev axa û hemî ya nexşandiye evê gula zer û spî. Di nava van nêrgizan de mirov hest bi aramiyê diket. Hind kes ji dûr hatine ta ku bêhna wan pelkêşin. Hind jî hestên xwe beramber vê gula bêhnxweş û dilveker dikene şi'r û bi ciwaniya wê vedihînin. Bi helkefta Fîstevala Nêrgiza li Seyrangeha Bablo bi xweşhalî ve ev rû digel xêzana xwe me seredanek bire nav hewd û mêrg û gul û çîmenê di Nêrgiza. Heb vê helkeftê vê parçe hûzanê bo hemî kesî dikeme diyarî. Nêrgiza min. Ca nêrgiza xwe nav li ser çi kevlê şîne te li ber Dê li piştgûjê were der da bibînim wan çavê di zer Tu nêrgizî li nav hewdika te percan kem bi zêr û çeka Ger av hişk bû li birika dê te av dem bi rûndika Nêrgiza min lê di zer in çav Her gava roj dihête hindav, ew bi bejna xwe ya zirav xwe nava hîr dikete gulav. Nêrgizê bîrhatineka dêrîn heye li ser, dibêjin êk ji şoreşvana di çerekî de birîndar dibîtin û wextê xwîna wî dirijiyê ti erdî li ser wê xwînê ev nêrgiza he şîn dibîtin. Fe ev nêrgize bêhna wê Yanî dê şên bêjîn xweştirîn bêhna Xwedê bi şikûmendiya xwe pêşkêşî mirova kirî. Dwîta eger yanî dilê mirovî, henasa mirovî, jiyana mirovî xweş diketin û geş diketin û dilê mirovî pê aram diket. Xwediyê vî projeyê 50 milyon nêrgizî hewl didetin nêrgizê weke gula Kurdistanê li cîhanê bide naskirin. Ji bo vê armancê jî kar diketin û dibêjîtin wan hewlên xwe xurt kirîne. Li hemî dinyayê bi cihekî bi gulekê meşhûr e. Çî tu berê xwe dê Holanda bi lalê û simbila meşhûr e. Kurdistan evroke bi nêrgiza çiyayê meşhûr e. Nêrgiza lata meşhûr e. Xelkê me wisa têdigihişt ku nêrgiz bes li lata de çêdibit. Li vêrê me bo xelkê diyar kir ku her cihekî nêrgiz lê çînin Li nav jîngeha Kurdistanê nêrgiz pêş dikevit û berfirh dibit eger xwedan hebit û xwedankirin hebit û dîvçûn hebit. Li vê merema me bo vê çandina nêrgizê de xelkek çavlêkirinê bikit li Kurdistanê. Çimkî nêrgiz bêhna wê ferq e li gel gulê dîtirê û eger tu bigerî li dinyayê ev welatêt Ewropî bahra pitirê nêrgizêt wan û gulêt wan a bê bêhnin ya me bêhneka gela xwe jê têt û eger xelkek vê nêrgiza ha biçînit dê mifayet madî jî jê bînit çimkî xelkek dê şêt pê jît eger bo nimûne êk hezar metrêt nêrgizê bi xwe biçînit û îhtîmamê pê bikit şêt aîlekê pê bi xwedan bikit bo salekê. Li vê re me bi fer dît ku em vê nêrgiza ha li Kurdistanê berbelav bikîn ku ne xelkek wisa hizir bikit ku nêrgiz bes li lata de çêdibit. Nêrgiz li nav hemî jîngeha Kurdistanê de çêdibit. Hindek care heta heyva pênc ji nêrgizê dimîne. Xelkê me wisa ya pê gotî ku nêrgiz guleka demkurt e. Ez bo xelkê diyar dikim li vê rê ku nêrgiz ciyê wê dirêj e, çar pênc heyveka dimîne eger bi zanabîn îhtîmamê pê bikin. Û xelkek dibêjit îhtîmama Nêrgizê Bûçî, Hecî Meşhûdî bi vî rengî nêrgiz berbelave kirine. Mifayekê madî jê dibînit. Ez dibêjim wana hedefa me ew nîne ku ez mifayê madî jê bibînim. Bes min divêt xelkekê me mifay jê bibîne. Şîna gulêt Holandî yan yêt Ewropî bînin vêrê bifiroşin û bo diyariya bibin. Bila xelkê me nêrgizê biçînit û nêrgizê bikin diyarî, nêrgizê bi xwe bifiroşin. Jîngeha me ji dê pê ciwan bit. Û guleka bêhnxweş e xerîb e di nav welatê di xelkê hemiyê de. Bo nimûne careke çûm dev dixtoreke xwe li Vienna min nêrgiz bû birin. Wextê dîtînî û bêhnkirînê ewlî rengê wan re dît nehind ewa dibes. Wextê bêhnkiriyê gotî te keyfa min gele xweş kir çimkî ebrûke li mal ez ê serê xwe bilind kim û ez ê çime vê diyarê bo biçîket xwe bim. Li vê rê me divêt xelkê me zêdetir îhtîmamê bi nêrgizê biket. Nêrgiz guleka bêhnxweş e û qîmet e û cihê xwe ye heye û li hemî cihekî ji li hemî axekê. Hev xwe me vê gavê li gel cenabê parêzgerê Dihokê ev behsê heme kir. Ewî jî wehda dayî me ku li zûtirîn wext bernamecekê destnîşan kirî ku em hemî konsulêt Dewletê dinyayê em li vêrê kom bikîn û û tiştê hosa bi wana diyar bikîn ku li Kurdistanê de ew ji nav bidit û li xelkê hemî erda belave bibit. Ji derveya vî projeyê li çiya û lat û hewdik û di nava sirûştê Kurdistanê de jî nêrgizê cihekê taybet heye. Ev taybetî jî devera Akrê, nêrgiza Akrê bi ciwanî û bêhna xwe ya sirûştî ya xweş nav û dengiyeka baş peyda kiriye. Ev taybetî di vî demê salê de. Nisbet Nêrgiz Akre, Nêrgiz daxil Akre heyva deh dest pê diketin. Ber rezvana têne avdan, yanî berê ka yê Kurdistanê bêne çêkirin, yê Akre heyva deh tête, bîstê deh mel Akre ev sala yê firotî Nêrgiz. Nêrgiziş nêrgiza cûr ye û nêrgiz kitka ye. Nêrgiz kitik emrê wê gelekî kurt e. Bes nêrgiz cûrî dimînîtin heta heyva çor û pêncî. Nisbet nêrgiz nêrgiz alameke zûr nûke xwe deta akirê sera nêrgizê û derdkevî tînî şehanî ev sala pitir bû eker bû hevlêrê çi bî nûke ev sala pitir bû Bexda çû nêrgiza me akirê. De nêrgiza ev sala Amed te nêrgiz ya baş bû. Baran hebûn. Yanî felahê boş bi xwe tîna difirotin. Ya ê rojê pênce destik tîna, şêst destik tîna. Hendek cot bûna 200 destik dihatine rojê bûm. He bes yanî nisbet dikana min. Bijo biciliyê dîke. Û bi nisbet sariş serewlî bi sê ew bi çoro bûn. Ez şêm bêjme te heta not sedê her rezvanê takirê ame te xirê berê xwe danî. Bicil dewr û bera. Nûke here seke eve şûşe û bakirmane û şerminê û hewan ame te xirê berê xwe danî Nêrgizê. Berhemekî gelekî baş ji bo wan têtin. Nêrgis berî sê sala gel ev sala bêjme te êk not ferq e. Yani xira berê xwe da Nêrgisê û nisbet li binaş xwe di daîre zîraetê digot heta bi ev sala 200 300 hezar dest kir Nêrgisê hatine firotin. Viyan û peywendiya Kurdan digel gula Nêrgizê ya ji mêje ye. Welatiyên biyanî jî dema ku qesta Herêma Kurdistanê dikin, dixwazin ji nêzîk Nêrgizê bibînin û bêhinken û digel xwe de bibine welatên xwe. Ev nêrgize menteqa Kirê de gelek ya ciwan a pêşkeft ye. Ji va çiyayên me xira heye. Her serê şûş bigire ta bigire gelê zinta. Nêrgize ku ciwan e, bêneka xweş lê têtin ya sirûştî ye. Heta çiyayên me tiştê dike jî wekî karî bêjin karî kela tiştekî baş e yanî yê derman e dixwin heta tiştê hû jî heye karî kela bêjin yê baş e wî li çiyayên me têtin. Ev nêrgize me gotê dest pê diketin teqrîben serê heyvasê dest pê diket bes rast dinya xweş bî ev salê pîçek dinya xweş bî Zû pê ve hatin. Nexwe heyva sê çêd bîtin. Co me xwe re çandî navbîstana me çandî, me mala çandî gelek baş e nêrgize, bêna ya xweş e, ya sirûştî ye. Heta alem betin, bû nexweşek bîtin, seredanek bîtin, daîrek bîtin, bi xwe diben bû wekî diyarekî tiştekî ya can e. Gelek can e û bêna ya xweş e û Çend zortir bîn ya hey vana çiyan me ya hey em çînê dikin gel ecam dikin em kiçkeş xwe tam kiçke em çûne çiyana bor geleka me xwe kevro kevro do keftî kevro do keftî sıra vê nêrgizê yê çend kevrê bilind ve çend mêtera bilind yê keftî xwe mirî sıra vê nêrgizê yani her tiştekî yani cana xwe çixê duyim mesela bêjiyê dê dê firoşin para kin pê têtin an ya cana ya siruştiya bêna ku xweş dê têtin û Mintiqa me ji zûr ev nêrgize û ca eger kesek biçitin bo seredanekî bo nexweşekê bo dairekê dibe destekî nêrgiza gel beserendêk Hevlêrê hêtin dê li Duhokê hêtin li Suleymaniyê hêtin dê Bexda hêtin li Mîsirê dê nêrgiza kirîtin bete wêrê. Ed niha de zêdetirî 15 cûr û rengên gula nêrgizê li Herêma Kurdistanê berdest in. Lê a resen û dirust û bi bêhn ev cûrê nêrgizê ye.